Têba vir de her kes nav erdê xwe ava kirî. Her her kesî erdê xwe lê kirî. Welat çiqas derî deran herî dewletan gurbetî gurbetî welat welat. Têba heye sê oda ne. He. Têba hene têba hene sê oda ne. Wa odana wek salona xwe jî heye. Erê. Temelê te çiqas heye? 65. 65. Heyna tu xwe cû dikî? Mesrû Ehmedî Kûrê. He. Navê gund? Omerek. Omerek. Silav rêz temaşvanê me ezîz. Dîwerin em hev re derbasî gundekî xweş bibin. Navê gund Omerek e. Ev gund dikeve başûrê bajarê Kobanê. Dema tu derbasî gundê Omerek dibî, yekser çavê me re li şikefta dikevin, cî dîrokî dikeve. Lê xwezayê wê jî xweş e. Temaşvanê me em bi hev re derbasî gund bibin, ka em binerin gundê Omerek kê ava kiriye, ji kijan eşîrê ne, çîroka vê gundî çi ye em bi hev re nas bikin. Dê kerem kin. Belê temaşvanên me em li gundê Omerek ne. Çiqas şehir û rok jî xweş derketî piştî ev barana baş li vir bariye erd hemî şil e. Quwet bê. Merheba. Çawa tu rehet e? Sax bî. Min ji wê re dibêje navê te bi xêr? Nûr Mihemed Mistefa. Çi? Nûr. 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 Navkî erebî ye. Nûr. Navkî erebî ye. Tu ji gund e bûka gund e? Ez bûka gund im. He, tu ji ku derê? Ez ji Hûrik im. Hûrik. Kal ku derê Hûrik? Hûrik şerqî yendê Çelebî. He, tu kijan eşîre ye? Sonsilî. Sonsilî. He. Gundê we xweş e lê vê gunda xweş e? Wala ew ê min gundî me xweş. Gundê Erê lê qey gundî her kesî Her kes gundê xwe diecibîne. Erê gundê me xweş. Erê. Tu çend sal li vê gundî ye? Wala 12 sal. 12 sal. Li gundê Umerek. Umerek. Min vê te çi digot te? Çi vê dibê çi? Em ê xwe dibê Sike. Sike? Erê. Ha em ê xwe dibê sing. Na em dibê sike. Ha. Erê. Sike. Erê. Te dî cem direktora dema dijin bê sike direktora. Erê. Va ew jî sike va jî sike. Ha wê re jî dibê sike. Wê re jî dibê sike. Erê. Çîleka te yek tenê? Erê çîleka min. Birçî bû ya. Ê çi zahmet no no hê êmê xwe ew ê xwe elhamdulillah. Tu dibê ku derê çêrandin vir tenê? Erê el vir çîrî. Çêrekek tenê? Erê çêlekek tenê. Û çe mirîçkê ha mirîçkê Mirîç yani erê elhamdulillah. E baş e. Ev cîrana te ye? Erê va cîrana min. He? Erê cîrana. Ka were were. Cîrantî xweş e ne? Lê cîrana min e. Elhamdulillah jê razî me. Tu jê razî ye? Erê Ew jî te razî ye? Merhaba. Navê te bi xêr? Cîhan. Cîhan. Tu ji ku derê? Ez ev xweş Çelebî me. Çelebî? Buka gund e. Ha nêzîk e. Çelebî ne dûr e. Na ne dûr e. Ha ev zarokê te. Lawik qîzik e. Lawik. Xwedê bê nav çi ye? Şahîn. Şahîn. Şahîn navê Şahîn gelek e. Ne navê kê te navê kê lê girî? Wanî cam xwe. He? Wanî cam bavê lê kir. Te dî mesela ya bira pismam xal. Na na xerîb e. Nav Şahîn nêv kêtik onda tune me lê kir. Nav kêtik e tune? Kemirvanê min jî kêtikî ne ha. Her du kêtikî ne. Ser çawa. Te zarokî te? Çend? Zarok pênc. Destê te rems. Ev va? Va Sîlîn e. Sîlîn e. Ha. Xwedê bêre. Mezin e biçûk zarok? No no gîçûk in. Î mezin do 11 sol. Dixwînin? Erê dixwînin. Ê baş e. Li vir erdê we ne? Erê va erdê me ne. Niha di gundê me vir de her kes nav erdê xwe ava kirî. Erê her kesî di erdê xwe de lê kirî. Erê. Erê na me behsa cîrantiyê dikir. Erê. Min got cîrantî pir xweş e ne? Erê xweş. He. Car qeble dar. Car qeble dar. Yani gotineke erebî dibêje mal cîran ji berî male ye. Ne? Kurmancî. Ê erebî jî car qeble dar. Car qeble dar. Cîrantiya berê bê hevde xwarin nedixwarin. Em dîsa ez û cîranê xwe dîsa werdirin. Erê. Hûn tenê ji hev re ne giştî ji hev re werin? Na em gişkê wanî ji hev dirin. Erê em gişkê. Û va jî mala tiyê min e ew jî. Ka ne ew li mal ne? Erê ew jî li mal. Ka vanekî min ew jî were. He. Wîdad. Wîdad. Zazakî roket. He. He. Çû banekê. Cîrana te hat. Erê cîrana. Min benda te sekinî merheba. Wala min got belkî emrê wê 70 sal e, 80 sal e. Hîna genc e. Erê hîna genc e. Saxbê navê te bixêr? Wîdad. Ser çavê min. Te çi karî dikir gund? Hem mala te. Mal dikim, mal bîstane. He, te çi çandî sal? Me keskay zivistane. Keskay zivistane. Çi bû? Mesela wek kaj me re bêje? Tirpe, cercîre, gîzer. Erê. Reşad. Reşad. Pîvaz sîre. Pîvaz û sî. Ev hemî bi destê te. Erê. He? Erdê we mezin e, baxçek di mal de hema bîstan. Elhamdulillah mezin. Mezin e. Ji bo firotanê ne tenê ji bo malê? Ne ji mal. Ji malê. Ji malê re. Erê. Ama ji bo firotanê naçîne. He? Na. Na. Mesela tişê mesela gunda min çi difroşe? Mesela navê diçînin destê xwe. Na wallahi me tişek nefrotê. Ji berê de de bes îsal. Ez zatê nehatime vê gundê. Nehatime vê gundê. Tu ji ku derê? Ji Boxazê. Boxazê ser çavê min. Çavê te sax be. Ev mala te? Zarok hene? Na. Neyne. Te xwedê zarok bi te de. Wekî din hûn çi dikin çi kar in? Mesela di gundan de berê nanê destê la dixist. Ew berê bû. Ê berê niha nakin. Kêm e kêm. Dikin kêm dikin. Wî nivê nanê tîrê ne? Nanê tîrê. He. Ji xerabî emrê xwe çi qas e? Hîn nebî çel. Çel Xwedê bêre. Saxbî Xwedê. Xwedê bêre. Kanekî ji me re behsa gund bike. Gundê we çi xweş e? Mesela ji behsa gund bike mezinê we kî bûn vê gundî? Mezinê me ew e nebî xwe çî va ku ew e apê Besrike. He. Niha li vir apê Besrikê me mezin. Ê wan vir mezin. Lê jin? Jin jî ew jî pîra xwe. He, navê xwe çi ye? Ew jî xaltî Rebîe, vêr vê Rebîe. Kan ne li vir e? Na ew li Kobanê. Çû Kobanê? Mîvandarî çûye? Erê mîvandarî çî cem qîza xwe. Ha, çû cem qîza xwe. Erê. Baş e. Ka hûn demê xwe çawa derbas dikin gund? O wele demê xwe em karî mal dikin, o bîna gotî, o bîstanin, o dimse, o îsotin, o tiştê wanî. He. Ana îro te çi kir? Tu sibe sibê ji xew rabû. O sibê rabûm vê sibê o karî mal ez kê çi bikim. O îsotin, dimse, o wanî vat karê wanî. Pezê we jî heye? Na, li berê hebû êdî ci teng bû milet gî dar çandin ew çand nefirot. He, yani nema Nikane êdî em xwedî kin. Nikane. Zarok? Ne zarok ne sevî zarok êdî ci teng bû. Êdî min dest çêlekan kir hîdo. Te dest bi çêlekan kir. Erê, ez êdî. Tu mast çêdikê, penêrê wê. Penêr çêdikim. He. Ez ma penêr çêdikim. Tu tiştê nakirê, her tişt bi destê te ye. Her destî ji destê xwe dikim. Ê baş e, baş e. Erê, ez tiştekî ji derve nakim. Û keskayî tu çi diçînê li vir? Ê havînê meselen ew e îsotin, fireng, gişkî, bîstan gişkî çi tê. Ayî ji vistanê ew jî werdigonê. Erê o hone min li hêlê honê ew jî ku çî xwas e, tirpin, peqlene, tişt mişt tê wanê. Wî nan jî lê dixin nan? Çê dikin? Na wala nan em niha çê nakin. Bes yek do van em dikin wanî sewî. Wî nan dibê nanê tîrê. Nanî tîrê em dikin. Em şilik dikin, nan tîrê dikin. Erê. Hey nan şilik çê Qatman dike? dikin, erê em dikin. Şîraniya gunda ye. Erê. Temaşevanê me berê tu biçiya gundekî ew şîraniya ji bajar re nedanî yanî hemî şîranî, xwarin, nan Erê. bi destê dayikê gund bû. Dayikan dikir, erê. Em niha jî dikin bes ne pir. He. Erê tamam ord ew genim min vat tiştê wenî êdî ew nekir. Ew tişta ew. De baş e mala ava be. Silav bike. Sela ser çavê me. Saet xweş. Xêr hat. Temaşevanê me em li gundê Umarak ne. Bi rastî jî dema 2014 bû em bêjin li herêma Kobanê gelekî astengî dîn. Her kes berê xwe da Bakurê Kurdistanê çûnê çûn welatê xerîbiyê lê piştî wê serkeftina em bêjin miletê Kobanê bû. Serkeftina em bêjin YPK YBJ bû. Car din hemî gund tê avakirin. Yanî ew gundê DAIŞ xera kirî car din tê avakirin. Mînak em bêjin binin ev pişt min du xanîn viran gelekî ciwan çê dikin. Bi rastî jî dema derbasî gund bûm yekser çavê min lê ket ez gelekî kêfxweş bûm. Ji ber wê jî em yekser derbasî cem xwediyê wî bûn. Merheba Samir. Ji kerema te bê. Serçavan ehla û sehlan. Sax bê tu baş e. Elhamdulillah. Pîroz bê ciyê te. Te pir xweş çêkirî. Sax bê berxwedar bî. E. Rastî jî dema me re dimînê welat tê avakirin ya jî her kes gundê xwe ava dike ya dema darekî diçînî me re çiqas kêfxweş dibe. Teban welat welat e ma welat çiqas e derî deran herî dewletan xurbetî xurbetî ye welat welat e. Belê. Yanî welat xweş e. Teban. Tu car welatê xelkê nabe me re. Nabe me re ekîd ev e. Ana tu tu li ku derê bî? Ez ê Brîtanya me. Brîtanya bû. Ev çend sal e tu tu hatiye? Ez bu hînî li wir im, ez haliyên hîn li wirî muqîm im. Tu hînê li wir e? Te niha 15 sal ne. Tu vegerî gundê xwe? Erê. Tu ji bo carê din tu mala xwe ava bikî. Erê înşallah em kê li vir îna îstîqrar bibine yanî va va dikine ku em vir îstîqrar bibin. Erê. Tu zewicî ye? Erê ez Zarokê te hene? Erê. Xwedê bêre. Çend zarokê te hene? Du kur û qîzek in. Xwedê bêre. Sağ bî. Ev jîna te jî ji Kobanê? Qîza apî min e. Qîza apî te ye. Ew apê te ye, kanî ew? Ha xwediyê makînê. Ew ku de dere? Semîr, ji me re behsa welat bikiro. Dema tu li em ê li welatê xerîbiyê çi dat bîre te? Wa siwalê te çetin e, cewabê xwe pir wextê ez dixwaze ku tu şerh bikî. Na bi du gotinan bijî. Bes du gotinan miletê me yê Kobanê dizane dibêjin Ji kevin da me digot bîlwêran. Yekî me çê digot ax bîlwêran. O mesel welat jî vaye bîlwêran e. Şam şekir lê ax bîlwêran e. Erê yanî me Ewropa min ez çûm Ewropa gîda hevde Amerîka Brezîl dinê gişkî ti derê ez rehetê xwe nabînim ku ez tême vê derê. Belê. Cigerxwîn rehma Xwedê lê be çi dibêje? Dibêje Şam şekir e lê welat jê şîrîntir e. Ne? Dema hestê li xerîbiyê hûn çi hês dikin? Dema mera li xerîbiyê bê? Wellahî yanî ku em yekî welêt dibînin şora me tine behsa me tine ser welêt bîtir. He. Erê va çi dike wela ji tonê Kobanê çawa bû mişkile tu zanî awa. Erê. Yanî behs tine ji xencî welêt. Belê. Ê welat e. Welat e. Erê. Niha dema me re diçê welatê xelkê tu ne kanê çanda xwe bi xwe re bêbire ne tu gorî wan xwe eyar dikê. Yanî gorî sîstema wê welatî tu dibê. Mesela eman hat li gundê xwe bê tu serbest e. Taban ekîd e. Ne? Tu kanê ji xwe re dara biçînê, tu kanê ji xwe re keskayî biçînê, tu kanê rûnê, mîvanek werê, tu kanê her tişt bikê. Ekîd e, taban. Ema me re dema li welatê xelkê ev tişt serbestî tune ye. Rast e, rast dikî. Ne? Semir tu çend salî ye? Niha emrî min teqrîben 39 sal e. 39 sal. Înşallah temenekî dirêj bê. Sağ bî. Tu çi karî dikî li wir, Brîtanya? Wellahî şirketa min e yanî Ereb ereb kurmancî em bêjin xaniyan ava dikim, dikirim, difiroşim, lê dikim ah wek karê min e. Ji ber wê tu hoste di vê karî de. Te ji ber wê mala xwe ji xwe çêkir. Ez bi xwe muhendis im. Tu bi xwe muhendis e. Ha. Hendezyar. Te li ku xwend? Min li wir xwend. Te li wir xwend. Yanî li wir xwend û tu bî hendezyar û te dest bi karê mala kiriye. Baş e. Mere çiqas e dirastî jî dema hêviya mere çi de heye, dema tu dibînî zarokekî dixwînê derê cameyê dixwînê ew zaroka ji bo welatê xwe bixebitê ne. Nabîne Ewropa çiqas xweş e. Ema zarokê wan we kirine. Çûn xwendin, zangeh qedandin, piştî zangehê ê bû hendezyar, bû muhamî, bû tuxtur ji bo welatê xwe kar kirin. Yani hêviya me jî em bêjin kesayetên niha di zangeha Kobanê de ya Rojava dixwînin em piştî wê ev ew ev vê welatê xweş bikin. Wellahî yanî tiştekî wergahê hema bes pişkekî welat yanî new'en ma îstîqrarek çêbibe ez dibêjim sedî em nabêjin sedî sed lê sedî 80 wê gî vegerê. Giştî vegerê ne? Giştî vegerê bes new'ek yanî emanet çêbibe, mekteb çêbibin zanî wê sedî 80 vegerê. Erê ji xwe niha zangeh heye yani dibistan hene ema aramî çêbibe înşallah ê çêbibe jî yanî. İnşallah. Çêbibe jî. Xaniyê te pîroz be carek din. Ev cihê mal e ev jî oda mîvan e. Erê. He. Niha bi rastî jî berê ode dihatin çêkirin milet hebû. Lê gelek caran em diçin gunda milet ode hene lê milet tune ye. Yanî milet bela bûye. Ti dinan wek berê nayên cem hev dijî. Rast e. Ne? Na elhamdulillah gundî me kesî xerîb tune zanî em gî ew gî malê apî min in. Erê. Gî kevin jî mala apî min e, boya hanê mala bavî min e, mala yanî kesî xerîb tune em Erê. hal oda min be, hal apî min be, hay din be bes elhamdulillah em hîn tişkî me hev girtî yanî em ser hev de darûn tên û ew tefrîqa jî biçûkî de yanî cem me tune. Zanî yanî mesela malê apî min wek mala min e, malê pismamî min nefs şî yanî. Ez nîvanê wî îstîqbal bikim, ez neyl mal bim ew nîvanê min îstîqbal bike va emrekî Belê. Normal e ji ber mezin e me yanî ev tişta hemdullah hiqûq zikî me de neçandin. Pir baş e. Êr wefat bin rehma Xwedê li wan bê. Sağ jî Xwedê temenekî dirêj bide wana. Ji xwe me re ji mezinê xwe fêr dibê. Mezinê me re baş be me re jî baş dibê ne? Ekîd e teban. Û mezinê me re jî ne baş me re jî ne baş e. Yani ez bêjim miletê me kesî xerab tune. Na na kesî. Kesî xerab tune yani rastî jî bêjim. Haqas em digerin miletê me giştî baş e. Seheta wan jî xweş. Pîroz be carê din. Sağ bî. Û em bi vî dikin carê din em werin ku tu li vir te hazir kiribî em werin mîvanderiya te. Serçav û rê min re werin. Tu dixwazî silav kê ji kesî re bişînî tişkî bêjê? Gî bi xêr û xweşî bin înşallah newek îstîqrar çêbibe em gî vegerine welatê xwe yanî nema koçberî çêbibe nema balê me li ser milete meşxûl be yanî wekî dinê jî elhemdulillah kêbîn çi elhemdulillah. Gelek spas saet xweş. Gelek spas. Temaşevanê me, em li gundê Umarak ne. Di vê gundî de gelek sarinc hene, gelek şikeftê de hene. Çima ev sarinc? Ji ber ku dema Osmaniya de dihatin genim ji xelkê distandin. Gelek gundê Rojavayê Kurdistanê bin erd çêkiribûn. Her herêmê jî navê kirê dike. Em bêjin li Kobanê jê re bên sarinc. Di wir de genimê xwe vedişartin, cih vedişartin. Yanî em bêjin erzaqê xwe di wir de vedişartin. Ji ber wê dihatin jê distandin. Rastî jî hinekî şikeft jî gelekî kevn e. Dîrokekî gelekî kevn e. Şixa apê Mecîd bi me re derbas bûye. Merheba ji te re. Sax be. Dikanê nêzî bikê ji kerema te bê maykê. He. Xêr hatin serçavan ehla û sehla. Ay sax be. Keçika te navê xwe çi ye? Navê xwe Arîn e. Arîn. Navê Arîn Mêrkan. Arîn Mêrkan. Serçava. Çend zarok ne? Sê qîzlik du kurik. Xwedê bêle. Ev ciyê em nalê Sarinc e. Va Sarinc e. Erê. Ji xwe hin tişt me gotin ji temaşevanan tu jî karin zêde bikê. Va Sarinc e. Vê berê kalkê me bî diçûne koçerî. He. Diçûne koçerî ew Osmanliyan dewrî derdiketin digo eskerê Tirk dihat em dibê mûnet. Milet nikabû genim yanî aşkere daniya. Çi dikirin di vir de vedişartin û ser digirtin. Dihatin mal velo dikirin nêrî tiştek tune ye. Bes ema waqiî gî bin erde va yek ji sarincane teqrîben va gundî me yanî Tê bêjî yanî sedan sarinc tê de heye. Yanî gelek hene. Sedan tê de heye. Her malekê yek heye. Her malekê berê gî qub bûn. Apê Mecîd, niha em bêjin di gundê we de çend sarinc hene? Pir in yanî gund ê ku em bizanin sedan heye. Bi sedan? Sedan heye bes ê ku em Yê ku em zanin kevira wan li ser in, focayî nêrî derdikeve sarûn. Di vê rê de gundî me yî em di vî gundî de di malan de hebû. Erê. Ê kalkê me me didî yanî. Ê di hindira de. Di hindir de hebû berga ser digirtin û ku diçûn heger ku me digot yanî ku eskerê tirk dihat ku dihatin wana hûrmûr dikirin yekê ser digirtin tiştek tê tune. Yanî tê bîra min çiyayê Kurmêj li Efrînê ez digerîm gelek ew çûmo gunda Gelek mala de ew hebû min dî. Jê re gotin çal. Li wir jê re dibêjin çal. Li vir sarinc. Niha li Efrînê jî dibên sarinc beş bo ava vexwaridinê. Tedî ava baranê dikeviyê ji bo wê avê vedixin. Avê dixin wê. Awa sarinc ji bo avê hene li vir? Na, li verê bo avê tine be, wî bo veşartinê genim, cihe ew xiradî malan jî dikirinê kê ji bo ino ku diçûne derva, diçûne koçerê berê wî pez hebû, ew hebû ser digirtin û vedişartin yani. Na, na em bêjin ev çi ne? Ev na li ser erdê tiştên hatin avakirin kevin ev. Va li ser erdê wek şarayê xwe hene yanî binêre wanî belê esas e. He. Lêkirî ye avakirî dorê feydê li ber feydê re qapê xwe hene. Esas vî yek e û qapê xwe hene. Dîroka vê tu zanî? Ê dîroka vê ku ê em zanin kalkê me li vê rê teqrîben 200 sal em zanin. Du sidî wê de de em nizanin pir kevn e yanî dîroka xwe. Yanî berê vir em bêjin gund bû, bajar bû, çi li vir hebû? Em xwe ku ê min 50 sal teqrîben ez zanim gund bû. We yanî tişt ji we re negotin kesê dîroknas. Digotin wana jî binê me digotin. Digotin va berê bajar bûye. Berê yanî Goreyê ku va esasê tê de yanî pir kevn e. Yanî. Fikrê min yanî 500 sal, 1000 sal yanî wê de yanî. Yanî dîroknasa kes tişt wer negotiye. Ê ku me re gotî yanî ino ku va berê bajar bî. Navê xwe çi bû? Nêvê xwe bi digot On Melek. On Melek niha navê gund e. On Melek. Nêvê gund On Melek. Talê kurmanca me kira Omerek. Erê on on yani tirkî ye. On Melek digot deh melek li vêrê ne asarî ye. Berê hanê jî hê em bê ew jî me digot. Şikefte ne. Ew jî sarûnce ser ew ê lê kirî. Li ser tilekî sarûnceke wanî ew jî li ser e aniha li wê derkê ye. Ema şikeft wê de ew şikeftana pir kevn in yanî. Em karin herin bibînin? Em aniha bibînin ew şikeftan erê. Ka temaşevanê me me re bin em ê herin ba şikefta. Çiqas şikeftê de heye? Dûrî bîstan e, sî ye. Ka em ê herin wir bipirsin. Ka kerem ke. Tamam. Niha Apê Mecîd em ji gund derketin hatin vir. Ji vir fêde newal bû. Ne ev av tim diherikê vir tema tenê baran e. Barana da. Barana da. Kanî der vir tine ne? Na kanî tine. Tine. De ama şikeft vir hene. Gî şikefte pir. Gîş. Ji temaşevanê Mecîd dibînin. Şikeft hemî li vir niha yek hava ye. Dema mere dinêrî, bi rastî jî tu li ser erd dinêrî, şikeft nexuya. Dema tu nêzîk dibî, şikeft xuyandî. Yek jî hev e. Yani çiqas em bêjin şikeft di vir hene? Berê va erda wanî gî şikeft e. He? Va erda wanî. Ka wer vir av vir bisekin? Ana va ya va va yek ji sedî ye yani teqrîben. Va yê ger bîme va milîme tehev di şikeftin. Ka berê xwe bide nekî kemîrê jî. Yani tu heye niha wî zanî çiqas şikeft heye di vir? Yani me nejmartê bes em zan teqrîben yani sed heye. Sed şikeft. Yani berê milet deriyê gund tune bû berê milet pirranî xwe di şikefte de jiyan dikir. Temama mezbût e tê de jiyan dikirin. Yani her şikeftek tê de heye sê ode ne. He. Tê de hene şikefta hindir keve, tê de hene sê ode ne. Û wa odana wek salona xwe jî heye. Erê. Yani meato miletê de hebû. Miletê de hebû. Bes ez xwe dibêjim yanî ke tehlîlê min ez vê berê milet ê dimir jî cem xwe de ji vedişart yanî. Dizane berê ew miletê de jiyan dikir pezê xwe dixistê. Erê erê. Gelek şikeft li Rojavayê Kurdistanê hene yanî. Ew ê mezin in. Bes vana ne nolê wana ne. He. Yanî hene pir şikeft hene bes dikin yekî ew dikin bes va fikirê Tu bi xwe ketiyê? Ez xwe ketmê û tê de radiketin em. He. Kabîlê dihatin pir qerimî bû. Vayê lê yek din bû. Na yeke din bû. Va vê talê vakî xwe vebûn wanî. He. Ê pirin ji cem me digo mar tê de hene ew tiştê ne tiştê tune bû yanî. Em diketnê morik be jê derdixistin. Morik bûn û pere ne hebûn we pere digo manxere niza çi ne yanî ew ê ecnebî lê hebû me tê de didî wekî me tiştek tê de nedî yanî bes yanî mumkin e jî ku cîhan tê de dibû berê yanî çi morik û ew yanî. Yanî sana jiyan dikir na berî vê na navbera we ava Furatê çend kîlometre e? Na teqrîben 15 kîlometre heye. 15 kîlometre yani yani em hêvî dikin dîroknas hebin werin li kurîn bikin ev kengî daye ji dîroka vê da yani mera nikî li kurîn bike baş yani mera zanibê yani rastî jî yani yani ser şikeft em li vir tu dinarê salên cih hene tu dinarê ciyên kevin wek te got wer rê hene ne yani tiştê dîrokî vir heye Di kijan salê de, kijan demê de ji ber ku gelek cara gundê gundê Kurda hatine xerakirin, yanê hatine koçberkirin. Hingî şer em bêjin li herêmê Kurda çêbûnî yanê. Yanî ev va gundana jî ez tarîxê kevin de yê Kurdan e yanî. Erê. Yanî tarîxê ku ê tê balê min 200 sal. 1842 yan kalkê me vir de cihan dikir, şerî şerî ew ê dikirin, şerî şerî Osmanlî dikirin, kerayê mûsikê, hemê mûsikê. Ka ji me re behsa wê mijarê bike. Ewan vêrê de cihan dikirin yanî va gundora ne gundê hîro. Ka ji me re behsê bike. Kî bû? Kijan demê de bû? Ew 1842 yan de yê ku me ji ewan bihîstî ji ji mezinê me. He. Li vê derkê bûn û di vê rê de şer dikirin. Kî? Kerayê Mûsikê, Hemê Mûsikê yanî di vî gundî de bûn, ve gundê wan a yanî. Yan ji vir de dest pê bûye? Ji vir de dest pê bû û vê rê jî hîdo bê tewa sarûncê gund jî we dîn yanî. Heger ku tiştek dibû evek dihate ser wan a, di wir de vedişartin hûrmûrê xwe, giradê xwe di wir de vedişart, diçûne derva jî yanî. Yanî xezwê xwe li derve jî hebû. Ne bes Osmanlî tenê bû. Û wan bî Enizan hebûn bedû. Û Enizan paşê milî yanî pir ewê wana jî ser me hebû wê çaxê. Şerî wana jî ser me hebû. Hemê mûsikê û kerê mûsikê şerî wana jî dikir ne şerî Osmanlî tenê dikir. Ê li vê yanî em bê miletê xwe miletê kêtik û va gola digot gola berîz. Gil vêrkê bû ew egît bûn yanî vê çaxê de. Yanî demekî em dibên 1842 de yanî gund pirî kevn e yanî gund ne ê ereban e ne jî. Yani wê demê mala wan vir bû ji vê gundî de dest pê dikirin. Çiqas pey wî hebûn? Pek em bê wê çaxê em dibê beraz yanî Kobanî gîçkî heya niha Kobanî gî vê rabû. Kobanî gîçkî. Ne tenê kêtik a. Na. Kobanî gî nevî beraz dihate xwendin. Ha. Got xelkê berêz. Ha. Talê em bê çêbûn eşaîrî çêbûn va kêtik va beraz va meselen eşîr nedîn wanî çêbû yanî. Ema hemû kerayê ew bûne mûsikan, mala mûsikê. Cihê bûn talê bes ku talanek çêdibû wana vedigerand yanî. Berê talan bû. Yanî talan çitonî xezû dihatin, ereban dihatin xezû dikirin. Belê belê yanî. Wanî bû yanî. Heyata gundan berê wanî bû yanî. Va gundana jî yek kevn in. Gî gî herb bû yanî. Gî xezwat bûn, gişkî Osmanlî bû. Talê Fransa hat Osmanlî ji vêrê derket wana jî êdî ewa xwe yanî ciyana xwe dan çûn. Baş e mala te ve be gelek spas. Spas ji bo Arînê jî. Hevaltiya me kir îro. Saet xweş. Wad be Muxtar, Muxtar. Merhaba. Çawa, tu rehet e? Sabe. Te here ku? خلاص كان موجود Ka rûne cî xwe rûne. Ka vemrî. Deng çû. Tu baş î Muxtar? Xwedê ji te razî be. Ka min bi te re bê? Saxî te. Navê te çi ye? Navê min Mehmûd e. Mehmûd. Tu muxtarê gund bû berê? Bavê min muxtarê gund. Bavê te yîne? Erê. Di kujin demê de bavê te muxtar bû? Di guna Fransa de. Di guna Fransa de bavê te muxtar bû? Erê. Navê xwe çi bû? Şêxo bû. Şêxo. Şêxoyê Hemçaçê. Erê. Û piştî Fransa? Piştî Fransa nîzama Be'es dîsa muxtar bû. Û niha tu jî serokê komînê, hevserok e. Erê. Ê baş tu ku de diçû, tu herî ku derê? Walla ez ker cot bikim me tu an çon nêrti bikine û erê na baran ketê xwe cewî xweş e sira cot e sira çandinê ye an kê cotê xwe û çandinê xwe bikine walla. Maşallah temelê te çiqas e? 65 in. 65? Erê. Heyna tu bi xwe cû dikî? Erê. Û berê cûdê dewêr bû ne? Berê we digot çi? Cûtê çi bû berê? Cûtê. Alet bû. Halet bû erê. He, te wî jî dikir? Na, min hewa nekir. Na. Bes min dî. Te dî? Bavê te dikir? Erê dikirin. Bavê min wan gî dikir. Erê. Ama niha direktor e. Erê niha direktor. Ev jêr bin çi? Direktora çi jêr bê? Heftê. Heftê? Erê. Ha. Ez zû da li cem tê? Walla bû sê sal ne cem min e. He. Ez zanim Masî hebû. Û Romanî hebû û bir kês hebû. Ne? Ev tê bîra me. Ev ê din çêbûne. He. Erdê te li ku derê ne? He. Ê sal baran baş barî li ba we. Xweş barî. Çend roja baran barî? Walla rokê bi şev lê kir, riya dinê jî bi ro lê kir, zati tewefan çêbûn yanî pir lê kir. Lê meşiyan, erê na ahîn gol mol gê tiji av in. Ahîro sêçar ne ji baranê cot nave û ez ke nav min ên min lê qet jî lê xist min dî hîn çikî şileya xwe heye. Hîn siba û belkî du siba jî wê cot nave. Erê. Dema baran barî tu kêfxweş bû. Erê lê ekîd e. Ne? Erê. Yanî xwedî erd hemî kêfxweş dibe. Ekîd e. Li benda baranê sekinîne. Erê. Heh. Sala çendî çawa bû? Sala par. Li cema baran hebû li vir? Sala çûnî? He? Na tune bû na. Tune? Tune bû. Mûsim hebû? Mûsim tune bû. Tiştek tune bû. Sifir bû na. He. Tune bû. Lê înşallah salê çêbe. Înşallah, înşallah. Erê. Wekî din te çi karî dikir wekî din? Walla min ti kar nekir. Û em çandinê zîraetê bîtir em ti karî nakin. He. Erdê we her kesî jî heye? Erê lê. He. Çandinî te çi dikî piraniye? Genim û ce. Genim û ce tenê. Te dar dîna ne dar? Darê me tune na. Min dar neçand. He. Derdora mala te çend dar hene? O sê çor dar ên menzar min He. teqrîben. Ew kî ne hevjîna te ye? Erê. Ka me cem wan silav kiriyan bike. Tê herê te were. Tê were. Dê ka me silav ki bidin dayika jî. Erê. Ka werin dê werin. Tema şivanên me. Quwet be car, merhaba cara. Ka ez werim navbera werînim. Ka. Ve çi cevir digot? Ka were. He. Ez jî navbera werînim. He. He. Navê te bixêr? Şems. Şems, tu ji gundê nî? Walla ez o gundim vo gî xwediyê min e. Gî xwediyê te ne? Gî xwediyê min e. Mala bavê te kî ye? Bavê te kî ye? Bavê min Şewketê Ehmedî Kûrê. Sax e? Na mir. Rehma Xwedê lê bê. Ê tebî. Ev gundê we ye? Erê. Tu li vê gundî ji dayik bû? Erê. Û tu li vê gundî zewicî? Erê. Ne? Ka werin ka kursî ka tu jî rûne. Erê. Ez li vî gundî Xwedê dam. Ku diya min hat va hebû. He. Ew ez bûka vî gundî me li ba pismamê xwe me. He. Ka navê te bi xêr? Gula. Tu ji ku derê? Ziyaretê. Gundê Ziyaretê. Berxetê. He. Yarî xerbî. Eywa. Keçika kê ye vê keçika? Va kurî. He. Navê xwe çi ye? Nevî Sîlva. Sîdar. Sîdar. Dixwîne Sîdar? Erê. Baş e. Berê bîra a gund hebû, bîra avê. Erê, avayî han hewa va derê han. Bajar digot çi, bîra çi? Me digot bîra em here çirixê avê bikişîn. Tu roj çend cara diçû? Hesta me dewar av dida ji malê re dada nêvî rê me qulaj dikir nêvre dada anî me diçû me digot em here avê bîrê û. Ava wê xweş bû? Şor. Şor bû? Erê hîna şor. Ava av vexwarinê kije nebû? We ji ku derve dixwar? Bîrê, bîrê mêl ortê gund. Yani eynî ew bîr bîrek din? Na na ew bîra bû niha me kirî xetas û ew li vê derê kûlin ew Ava bi çiqî. yên ava xwe xweş e. Na şûr. Wî avê ji ku tînin ava vexwardinê? Em wî vexwarinê yê şûr vedixwin û yê din jî darim cem xwedî xwe yê çoy tînin. Ji ku derê? Ew gundên ho hûn çûnê ku we li wê derê xwanê ne û ew. He yani ew gundê we yarî den. Ew xwedî min in. He. Vana gî xwedî min in. Erê. Ka mixtar ka bigir min cem te bê. Hûn çend sal zewicîne? Walla. Heştî çoran do bû. Te çi got? 84 bû 85 bû erê erê. 85. Erê. Tu çend salî bû? Ez jî mezûn bûm eskerî qedandibû. Ey pênc salan hema ez qêlîn da hiştim. Pênc salan? Pênc salan. Ez taksiya kê anîm Heqê taksiya min di dîka ciliqan bû. Ez peya nebûm min di bizin stan, mî û bizinek stan. Çawa yanî mesela? Yani... Lê berê peya nedibûn mo berê qîskê berê û niha yek bû. Ê niha gulê dikine dest xwe xwaze dinê. Walla. Lê. Yani heyet ji mala bavê xwe derneket te di bizin standin. Ez mala bavê xwe hatim, mala xezûrê xwe peya nebû. He. Min di dewar stond. Ha, tu peya neb ille bi di dewara bidin te. Min di dewara xwe stond. Te xwest hinek dij ber te bixweste. Na, ez peya nebûm û zanin ez tevî û di dewar pere nedane min dewar dan. Di dîka ciliqan jî heqê taksî min. Taksiya min. Taksiya kê bû? Taksî ê dostê bavê min bû vana do. He. Min ne, mala bavê min ne. Ê, a werga kir. Berê bi espa danîbû. Dema te de taksî anî. Erê em çûne bêrê, me dew dikilan. Şîr ser êr germ dikir, nanê tîrê dikir. Me vo gî dikir. Diçûne. Pezê we hebû? Erê em pemê me beref dikir. Li ku derê? Ol cem xwedî xwe min beref dikir. Ev dema tu keçik. Erê. Piştî tu zewicî? Piştî ez zewicîm avî van tune bû û min kar jî çi bû dikir. He. Erê. Cem van avî tune. Pezê van hebû. Hebû. Çêlek hebûn, pez hebû, gî hebû. Xwasiya min gî xwedî dikir. Navê xwasiya te çi bû? Cemîla Bekê. He. Sax e lê mirî? Na, na ji mêşt. Rehma Xwedê lê bê. Erê. Ew rojan xweş bûn lê niha? Xweş bû bînê niha bû. Wê rojan xweş bûn? Berê xweş bû. Berê xweş bû. Bînê niha bû. Niha ji kur xweş. Anha dinya pêş ketiye, xwendin çêbûye. Berê jinê Kurda nedixwendin, ha jinê Kurda dixwînin. Dixwîne, niha giyew dike, niha berê xwendin jinan re ma eyb bû. He. Lê eyb. Her tişt ji peyê re hebû, ji jinan re tune bû. Bextere şikanibû derketana biçûna derekê. Ê niha bi tenê siwar dibin dor. Erê. Berê digotin eyb e. Digot eyb e. Û niha ne eyb e. Niha penê herin û ê bînê me hîn jî re eyb e. Hîn em norne derin. Û înca kî ilo fêr bûne, hûn hû bûne. Erê em hû bûne. Ana jin serbest e. Niha jin kola herê hoca peyê ye. Serbest e jin. Erê serbest. Ha diçin dixwînin, dibin doktor, dibin hendezyar, dibin her cîkî de jin heye. Erê. Berê jî her tiştê ser wan qedexe bû, tune bû. Erê jinê feqîre berê çi didîn? O non dikirin, qirş dodonîn, dewar didûtin. O yala yala zor o zorê niho berê yek bû. Zorê me me şîv dereng dikir em mixrib çûy me nêrî roketî. We çawa hev dibû? We ji hev hez kir? Me wela ku ji hev hez kir me hev di nedidî. We hev di nedî? Na. Wê pismam dûtmam bine? Ê na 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 hev tune bû. Hev di bidiyana û rûniştana va tune bû. Eskeriya xwe qedan û dû re ez derketim. Dernabî ez ê ez makîna kirim. Û ez hot. De Xwedê we ji hev re bêre. Ka mixtar te çi te çi bû te? Ka min te? Wala ez ke çi bêjim? He. Gundê we xweş e. Erê. Ne? Erê. Ka ji me re kî ser gund şûrê bike. Wala meîşeta berê a kuzikî meran tîr û meran hoca tiştekî tune bû. Hoca dinê gî tune. Erê. Ku meîşeta berê rind bû. Meîşeta berê ku te tîr nan dixwar te hoca dinê gî tu siltan bî. Ji fistan dihat Her tişt em bêjin bilxurê te hebû. Erê erê. Her tişt mal de hebû. Erê. Tu rûdin ji heya ji fistan derbas. Bi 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 deh çuwalan, panzdeh çuwalan orva rot kirin, di sê çuwal bilxur dikelandin. Rûnî hîzan, erê ma berê varinî Holandî, marînî Holandî erê bû bi tune bû. He. Lê heyat me berê gî wanî bû te. Erê. Ava bîrê me kevin ez wan berf dibariyo rê berfê vedikirin, pî xwe digihanê bîrê av dadanî. Û tê bîra min e jî ille vo bîrê me xwe niha û sotil wan tî dikir zivistanê av derdixist. Sotilê ne hoce dibû. A dej xwe xwar dikir sotil wergo bîr tije av dibûn. Ava baranê bû. Erê lê ava baranê lê. Hema ku lê dihat bîr tije dibû rad bû jor dihat dihate dêr. Erê. Lê wanî bû. Lê heyata berê xweş bû li ku niha li ku. Niha dinya pir pêş ketî. Niha her tişt heye. Ber her tişt tune bû. Berê tehma devî meran hebû. Vê dikin Rojê di berê vegerin. Erê. Dibê tiştê çû me dûne. De baş em gelek spasî we dikin. Saeta we xweş. Temaşvanê me ezîz, em niha derbasî gundê Umerek bin. Em spasiya miletê gund dikin, gelek kes jî ne hazir ne, ji ber ku her kes çû karê xwe, em jî wan silav dikin kesiyetê ne hazir û yê hazir jî spasiya ji bo wan apê Besra. Çawa ye? Tu baş e. Niha Besrawî hebû li Kobanê. Kalkê te bû. Ê te navê xwe Besra. He Besrawî navê te jî Besrawî ye. Ji ber ku ev nav kî gelekî mezin bû yanî dema zû de me pê bîstibû. Besrawî Ehmedî Kûrê. He. Navê gund? Omerek. Omerek. Navê gund ji ku hatiye? Nêv ji kevin de va dora Tirkiyê re digot On Melek. Dema Osmaniya. Erê Osmaniya re. Digotin çi? On Melek. On Melek. Erê. Mana xwe çi? Wata wê çi ye? Yani deh melek lê rûniştine berê. He. Erê. Yani em bêjin ji vê cî dîrokî de kevin de. Ji wir nav ji wir hatiye? Va ji wir de hatiye kevin de. He. Û bi Kurdî? Divê Omerek. Omerek. Omerek erê. Û dema em bêjin rejîma Be's hat çi nav lê kir? Nêv El Emriye lê kirin. El Emriye. Yani bine temaşvanên me her kesî gurî xwe nav lê kirî. Erê. Yani em bêjin dema Osmaniye derbasî herêma Kurdistana Rojava dibe navek lê dike. Û dema em bêjin rejîma Be's tê ew jî navekî din lê dike. Lê ema navê gund Umarek, hew. Yan ji ber de Kurd dibêjin. Tu zanîn wetayê wê çi ye, mana wê çi ye? Mana xwe dibê deh melek bere li vî gundî rûniştine. Ew bi tirkî tu dibêjî? Erê bi tirkî yanê bi kurmancî texlekî dibê deh melek lê rûniştine. Deh melek in. Niha xerîbet nêrî tenûrê nên heye, sarûnc hene, şikeft hene. Wa ji kevin de bere lê rûniştine vana. A talê kes nemadî. Çûn. Çûnî de nîzam hat. Nîzamê jî nêv El Emriye lê kirin. Belê. Erê bes me neguherî Omerek Omerek ma wanî. Gundê Omerek kî ava kir? Kolkê me. Navê xwe çi bû? Hemçoç bû. Hemçoç. Ji ku der hat vir? Tu zanî ji kuja gundî hat vir? Ê wela ez nizan ji kur de hat bes ez zanim bere de li bê derkê ye. Ji ber di gund kevin e. Erê ji kevin de li bê derkê ye. Kurê xwe kun bû û kunê Hemçoçê û şêxoyê Hemçoçê. He. Erê vana bû. Vana çûna bavê me ma, Ehmedê Korê ma û Şêxoyê Hemçaçê ma li gund. Vana ava kirin. Şêxo di nêv malê me de bû. Ew bi tenê bû, bavê min tenê bû. Sira ku erd pare vekirin, anî hat nîvî da wî, nîvî ji me re birî çû. Wa li bêrkê man. Ji Şêxo çar kur man û Ehmed jî em heft man. Ew hemî di gund de ne? Erê, gund e. Giştir gund e. Gund berê meztir bû lê niha mezin e çawa ye? Berê pir bû. Berê mezin bû. Erê berê mezin berê belkî pênce mal hebû. Êno çûne Feyîde, çûne Xirabxeleye, çûne Nûrelî, çûne Donxize, çûne Qislêye, Girike, Şigeyîfe va berê kî felehê me bû. Yanî berê hewa hemî li vir bû pişt re bela bû. Erê bela bû. Ji çend sala de ev bela bûne? Teqrîben 65an de şeşan de bere bûn. Ku Îslah Hizirayê derket vana bere bûn. Heh. Niha di gund de hemî birayê hev pismamê hev ne. Erê em birayê hev pismamê hev ne. Çend wan ne? Em niha sê bira mane û pismamê me jî ew jî sê ne mane. Mane. Ê din? Ê din mirine. Rehma Xwedê li wan bê. Ema zarokê wan li gund ne? Erê li gund ne. Gund niha çend mal ne? Na em gî 18 mal in. Ê vê derkê besê din jî derketine derve. Çûne ku? Elmanya ne, li Nemsa ne, li Holenda ne, Brîtanya ne gî bela bûn. Bes do salê dovekê tên. Salê carekê tên. Erê. İnşallah welatê me aram bibe werin û venegerin li vir bimînin. Erê. Welatê me re xweş e. Wela bere wanê na zarên xwe dibê ku bes xweş be em kê werin. Erê. Nêv xelkê ney xweş e bes. Hûn ji eşîra kê tikîne? Erê Mûsika ne. Mûsika ne. Erê. Ê me malê Besrawê ye. Hesen em gî pismamê hev de ne. Belê. Erê. Belê. Gund berê çawa bû? Berê oda mîvana hebû? A hebû tune bû? Berê oda me hebû. Qehwe bû. A kê bû? A bavê min bû. Navê xwe çi bû? Ehmed. Ehmed. Ehmedê Korê. Oda wî hebû. Erê. Oda ten a wî hebû. Erê. Ana dema me re derbasî gund dibe, tu dine her malek oda xwe çêkirî. Bes berê yek ode bû. Berê yek bû. Niha tema kes nema. Her kesî cem xwe çê. Mesela tu hatê cem min e, tê werê cem min e. Tu hatê cem birayê min e, tê werê cem birayê min e. Wanî. Berê gî yek bû. Tê bîra te we oda? Erê. Berê li gundî kevin bû. Sibê cîranê me gî dihatin, qehwe vedixwarin, nan û wê çaxa dew, dew, nanî germ û dew, nanî destan dikirin. Dixwarin, vedixwarin. Hîn ew tişta gî nema. Yani ku çixara te tune be tu neyî. Niha wanî çêbîye. Li Ûdê çi dikirin? Behsa Ûdê bik ji me re. Ûdê sibê radibir qehwe dikirin. Erê. Qehwe dikirin, milet dihat qehwa xwe vedixwar, badê qehwê ê nanî germ û dewa ku mesela 40 mal hebe mas erê nadixwarin. Berê wanî bû. Bînê niha xwarin. Û hêvar dibin? Hêvar dibû gêrmî ye, mesela goşt e dixwarin. Yani Diman dîsa di wir de Eva dema mîvanek bihata. Erê. Dema mîvan bihata li wê ûdê bû. Erê, li Li ema miletê gund çawa bû bi hev re? Gî dihate ûdê. Wanî wanî tune bû cem wan. Gî dihate ûdê. Çi peye zare tune bûn. Gî peya. Peya dihatin. Erê peya dihatin. Şewkete Besrawî rehmetî dihat cem me. Çîrok bedere digot mersere digotin. Şûnê televîzyon tune bû, radyo tune bûn. Wana şor dikir, milet gî wanî dinêrî lê temaşe. Tê bîra te digot çi digotin? Wala nizam ji xwe bîr. Nayê bîra te? Na. Dengbêj kes dihat ûdê? Wek nî kes tune bû. Ê saz sêz dikirin? Na saz tune bû. Tune bû. Na. Di dema daweta çêbe, di cejna de, eyda de çi dikirin li gund? Wê çaxê baqî xwe do danî rehmetî min dî. Hemeyî dûman bû. Wana dawîn dihatin. Înakê bû, dehro bûn, defê dixistin. Daweta? Erê daweta. Êno va tişta kî nema. Erê. Yani em bêjin rojê çend ji mesela dawetek bibe çend roje ber xwe da? Wala ji îna kêv jor dabû. Yanî heft roj bûn, heşt roj bûn dikirin. Heta ku yekî dimir dîsa deh riyan, panzdeh riyan konî vegirtî bû. Nebînê niha rokê di diyan tişta tune bû. Berê kûn bû li dihat û dê? Na kûn bû. Kûn. Erê kûn vedigirtin, kûnî reş bû. Heh. Erê vedigirtin, milet dihatê kî divê dihat jî boş nedihatin. Ya dewarek dianî, ya riz bû, ya şekir bû, ya çaydan dihatin. Baş tê bîra min ev tu dibêjî. Dema wefatek hebe yek bimira kî dihat ser birinc bi xwe re danî, şekir dihanîn, berx bi xwe re danîn. Çay bi xwe re danîn dihatin. Ê niha va tişta nema. Berê pir xweş bû. Belê. Gundê we debara xwe bi çi dikin? Wellay o genim diçandin, ce diçandin, cûrban diçandin. Wanî ew dikirin, pê îş dibûn. Di gund de av heye? Av heye erê. Yanî av tenê ji bo çandinê ne ji bo vexwardinê? Valla vexwardinê çandinê tune bû. Vaya me di 75an de me şên kir vêrê. Tune bû. Li gund ê mîtoran 2004an de min kolan de av derket. Av birayê min a deh bîr dorê min kolan de ne. Gî av e. Li vir av nema. Berê av tune. Av gî dewlan dikişand berê. Ber. Erê ereb dihatin. Ez pê xwe gire dan dewlan dikişand. Ji gundê we av dibirin? Erê gundê me de. Ereb no cem me dadanîn. Xenam bû, xwedî dewêr bû. Dadan dihat pirêze dibirin. Wê çawa diçêrandin, sibê û esir av dikişandin. Niha gundê derdorê we jî hinek dihat av cem we dibirin? Xeyat, xirabxal av tune bû lê. Dihat av ji vir dibirin? Erê. No av gidere çêbiye. Ma qeycem necim xeşmê no ê avê behrî derketê. 360 mîtro kûrand avê behrî derket. Di gunda mekteb heye? Mekteb tune no. Tune? Na. Bi carekê mekteb çênebû? Na mekteb çêbû bes heta sey şeşan çêbû. Erê. Ê tolê zor e neman. Niha çûne Eslankuy. Girê. Di gundê we de kes çûye zanîngeh qedandiye, çûne cama qedandine? Ê qedandî ê Usî bi Şiyawon e. Wê mühendis petrol e û hinek bûne textor niha li ew ne li Mesir in. Ên xwe îdar temal vêre û Fransî vêra li Elmanya ne. Kes vêre tune ne wekilî. Baş e. Em bi vî dikin ev nifşê niha derkeve ji xwe te ew diçin dixwînin bi kurdî û diçin zanîngeha jî cama jî diqedînin. Baş e. Gelek spas saet xweş. Bînerên ezîz, em spasiya we dikin hûn heyena li ber ekranê bûn we ax welat temaşe dikir. Me bi hêr û bi hev re gundê Umerek nas kir. Gundekî gelekî xweş bû. Gundekî dîrokî bû. Spasiya we dikin. Li benda me bin heya heftekî din em ê dîsa ber re bin. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we.